Roj û demên we xweş temaşevanên hêja, ez Raman Ehmed dîsa bi we re tevî xelekek nû ji bernameya Kurdî bi hêsanî. Di xelekên çûyî de em li ser alfabeyê û di pê re derbasî kîteyê bûn, lê îro mijareke din li pêş me heye, ew jî mijara bêjeyê ye. Waneya çarem bêje. Binerin em di pêşî de li ser alfabeyê rawestiyan di pê re derbasî kîteyê, kîte hinekî ji tîpan meztir e û di pê re bêje, bêje jî ji kîteyan meztir e, yanî mijarên me li pê hev in. Îro beşê yekem. Çima beşê yekem? Bi rastî min dît waneya bêjeyê hinekî dirêj e, ji ber vê yekê min xist du beşan. Beşê yekem îro em ê di pê re derbasî beşê duyem bibine. Berî em kûr bi mijarê de herin, dixwazim ji we re bibêjim sê cureyên bêjeyên hene, divê mirov watayê wan bizanibe. Berê pê re em ê derbasî pênasiyekê li ser bêjeyê bibine û em li ser van xalan rawestine. Me got sê cure ji bêjeyê hene, yê yekem bêjeya sade yan jî xwerû, ya din bêjeya pêkhatî û ya dawî bêjeya hevedudanî. Bêjeya hevedudanî, bêjeya pêkhatî, bêjeya sade yan xwerû. Kam derbasî mijara xwe bibin? Me got mijara me îro li ser bêjeyê ye, bêje. Gelo bêje çi ye? Wekû pênasiyeke li vir, Bêje an jî peyv. Ango ti wate di navbera bêje û peyv de tune. Bêje, peyv her du yek in. Bêje an jî peyv ew tiştek e ku ji kîteyekê yan jî çend kîteyan pêk tê û wateyeke wateya tiştekî, ramanekê yan jî hestekê ji mirov re dide xuyakirin. Bêje an jî peyv Ew tiştek e ku ji kîteyekê yan jî çend kîteyan pêk tê û wateya tiştekî, ramanekê yan jî hestekê ji mirov re dide xuyakirin. Wate çi ye di vir de? Gelo çi wateya bêje ye? Bêje wekû mînakekê ji we re bibêjim. Ez niha wekû mînakekê bibêjim min sar e. Çaxa wan peyva sar dibîsin, hûn dizanin ku min ez bi sermayê hest bûm Ku min ji we re got sar e, yanî çaxa ez bibîm sar e, ji xwe ber win dizanin yan berf dibare, yan baran dibare, yan ba ye ba heye ta ku ez bi sarbûnê hest bibim. Ji ber vê yekê min got min sar e. Peyva sar di vir de ev sar ku min gotî ew bêje ye. Yanî min hestek ji we re da xuyakirin bi peyvekê, yanî ew peyv Ew bêje ye. Me got bêje peyv jî her du yek in. Mebest çi ye? Yanî tiştekî ney zelal bû, hestek ba min çêbû, min ew hest ji we re da xuyakirin bi sar. Sar jî peyvek e di vir de. Ev wekû pênasiyakê bû ji bêjeyê re. Bêguman kesê bixwaze li vê derê jî min nivîsandî ji we re hûn dikarin binerin. Em niha derbasî cureyên bêjeyan bibin. Me got sê cure ji bêjeyan hene. Îro em ê du cureyan bisînin, ya siyan jî wê bimîne beşê duyem ji wanaya me ya bêjeyê. Li vir bêjeya sade yan xwerû, bê guman me got bêje û peyv her du yek in. Bêjeya sade yan xwerû. Ev bêje ji hêmanekê pêk tê û bêwate dibe dema mirov wê ji hev dike. Ev bêje ji hêmanekê pêk tê û bê wate dibe dema mirov wê ji hev dike. Çawa yanî? Em derbasî mînakekê bibin wê hîn zelal bibe. Li vir mînak dest yan masî yan ketin. Dibêje ev her sê ev peyvene peyvne sade ne. Çima sade ne? Çaxa tu werî vir vê peyvê Me got ku eger peyvên sade ji hev bibin ti wateyên nadin. Me berê di pênasiyê de got. Di vir de eger em vê peyvê ji hev bixînin. Di vir de vî nîvî de. Ev parçeyê vî alî tena serê xwe ti wateyê nade. Her wiha yê vî alî jî ti wateyê nade. Ji ber vê yekê ev peyveke sade ye. Yanî di bingeha xwe de ev peyv wiha hatiye ne tiştek li ser zêde bûye ne kêm bûye. Her wiha li vir masî. Binêrin, peyva masî dibe tu karibî wê kîte bikî, tu bibijî ma. C. Bêguman kesên ku waneya kîteyê nesnadin yan temaşe nekirin dikarin vegerin waneya kîteyê. Li vir em dikarin vê peyvê kîte bikin bêjin ma sî lê ev parçeyê li vî alî ti wateyê nade ev ê vî alî jî ti wateyê nade. Ji ber vê yekê ev peyva sade ye. Yanî çaxa tu wê parçe dikî vî alî tu wate neda li vî alî jî tu wate neda wê demê ev peyv dibe peyveke sade. Her wiha li vir ketin, ketin, masî, dest ev her sê peyvine sade ne. Em derbasî cureya diduyan bibin ew jî bêjeya pêkhatî. Bêje pêkhatî çi ye gelo? Li vir wekû pênasiyekê jê re ev bêje bi alîkariya hin qertafan pêk tê. Ev bêje bi alîkariya hin qertafan pêk tê. Ango peyveke xwerû qertafekê yan çend qertafan werdigire û peyveke nû derdixe holê. Gelo wateya va gotina çi ye? Dibêje peyveke eger peyveke sade yan xwerû li ba me hebe û em qertafekê li ser zêde bikin, wê demê ev peyv dibe yan ev bêje dibe bêjeyeke pêkhatî. Çawa? Kesên ku qertafê nizanin ez ê waneyeke taybet li ser qertafê jî çêbikime. Lê bes li vê derê wekû pênasiyekê ji we re bibêjim, qertaf piranî caran ti wateyê nade. Qertaf du beş in, him paşgir heye him pêşgir heye. Yanî çawa paşgir û pêşgir? Li vê derê binêrin ev pêşgirek e, yanî pêş peyvekê, peyveke sade de eger pêş peyveke sade de bû ev pêşgir e. Li vê derê li paşiya peyvê de bûye em ji vê re dibêjin paşgir. Pêşgir, paşgir. Ka em vegerin Cureya xwe bêjeya pêkhatî. Bêjeya pêkhatî me got ev bêje bi alîkariya hin qertafan pêk tê. Çawa binerin li vê derê peyveke sade li cem me heye, xwarin. Çaxa pertaf qertafek pê de dibe, ew qertaf vê peyvê, peyva me ya sade ji aliyê wateyê ve diguhere dike peyveke din, wê demê ev peyv dibe yan ev bêje dibe bêjeyeke pêkhatî. Biner li vir xwarin. Pêşgerek pê de bû, bû vexwarin. Wateyeke din da me. Binêrin ev peyv ne sade ye. Çima? Ji vir de sade ye, xwarin sade ye. Lê ev pêşgir pê de bûye, ev peyv bû peyveke pêkhatî yan bêjeyeke pêkhatî. Her wiha li vir vê û xistin li vê derkê de heye. Xistin peyveke sade ye, lê ev pêşgir pê de bûye, Ev peyv kirî peyveke pêkhatî yan bêjeyeke pêkhatî em jê re dibêjin vê xistin, vê xistin peyv peyveke pêkhatî ye. Li vir dema ku paşgirek pêda dibe yanî li vir binêrin bêjeya dil yan peyva dil yeke sade ye lê çaxa paşgirek pêda bûye ew xistiye peyveke pêkhatî yan bêjeyeke pêkhatî. Dil û li vê derê paşgira dar Gotineke nû, peyveke nû çêkiriye, bûye dil dar. Her wiha li vir çay bêjeyeke sade ye. Lê dema paşgirek pê de bûye, paşgira dan, ew xistiye peyveke nû, bûye çay dan, ev bêje, bêjeyeke pêkhatî ye. Bêjeya pêkhatî. Bi vî rengî em gihan dawiya waneya xwe ji beşê yekem Ji waneya me ya li ser bêjeyê ta waneya me ya din ji yan beşê din ji waneya me bimînin di xêr û xweşiyê de û her şad û bextewar bin silav û rêzê min ji bo we.